Mizgefta mezin ya Amedê, mizgefta herî kevin ya bajêr e. Li Navsorê li gorî binavkirina berê di navbera deriyê Xarpêt û deriyê Mêrdînê cî digire. Bajarê Amedê ango Diyarbekirê di sala 639 de ket bin desthilatiya Erebên Misliman. Heta wê demê ev avahî dêra mezin ya Îseviyan bû. Tê gotin beriya Îseviyan jî perestgehek bûye. Navê dêrê Martoma bû. Piştî Fethebajê ji aliyê Mislimanan dêra Martoma vegihertin û kirin mizgeft. Di dema Selçukyan de jî di serdema hikimdar Melikşah de avahiyê de restorasyon hate kirin û him beşên nû lêzê dekirin û şeklê îro derket holê. Ev agahî jî li ser kitêbeyan hatiye qeydkirin. Lê di sala 1115 de agir bi mizgeftê dikeve û dişewite. Li ser da jî erdhêjek mezin çêdibe. Gebir û stûnên binexşîn, kemberên binexş hemî di erdhêjê de diroxin. Gelek çavkanî dibêjin ku mizgefta mezina Amedê dişibe mizgefta Emeviyan ya li Dimêşkê. Lema jî bawermend ji bo vê mizgeftê dibêjin Herema Şerîfa Pêncemîn. Li hewşa mizgeftê li Hêla Bakur li pêş medreseya Mesûdiyê demjimêrek ji keviran hatiye çêkirin. Jêra dibêjim demjimêra rojê. Bi tîrêjên rojê dikarin demjimêrê fêr bibin. Mucîdê vê saeta bêhempa El Cezîrî. Li rojhelata mizgeftê medreseya Zinciriyê heye ku cara pêşîn El Cezerî ango İmam Cezerî li vê dera ders daye. Du hêlên mizgeftê hene. Li gorî du mezheban, mezhebên sereke ên Îslamê hatiye plankirin. Beşa li başûrê Hewşê dikeve ji bo Henefiyan e. Jêra dibêjin mizgefta Henefiyan. Ya Bakur jî jêra dibêjin mizgefta Şafiyan. Li hewşa mizgefta mezin li ser stûn û dîwarên nexşî xemlên mîmarî hene ku her yek nîşaneya serdemek e. Lê hem nexş û rems hem jî kitabe bi ahengek hatine bicîkirin. Mizgeft ne tenê avahiyek dîrokî ye. Li heman demê de meydana wê hewşa wê ji bo kalemêran ciyê bin vedanê ye û warek bêhempa ya bajarê Amedê ye. Weka temsîla dîroka wê. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.